Akreya kevin, ew xaniyên ku bûyne beşek ji mêjûya Akrê û sîma û ciwaniyeka dî daye bajêrê Akrê. Niha metirsiya jinavçûn û herifîna wan taxan heye. Seydo lêra bê co da rêk niye çi rêk niye xonê tu xerê dikeftî xirab bî çi rêk niye ku xonê tu xwe çêkene vege rêkek tiştek hebû neçûne xonê. Teqrîben yê not û yê 81 em lêra hewekî xwe xirabtir e baştir nebî yanî ha xonê dikevin û çêtir nebîne çi pêşkeftin niye. Ew wextekî belediyê qerorek da diyarê bera mêterê 150 zar dînar dayê. Ji wî wextê alemê gelek çêkirine vê pişt me cîronê me çêkir evê cîronekî me lêrê çêkirî gelek ber me dê çêkirî secodê gelek çêkirî bes ew be qerar ragirt nika alemê şo lê geriya alem çê naketin. Govê her tiştekî be şarê nagene ew niye ku tu bijî qelaba an bigene wêrê an şofer bigene xir dewar e. Dewarîş teklîfa wê zûr e û şûleka batî ye gelek yanî gelek zînayê te kirin. Ez wekî welatiyek ku xaniyê xwe nîdikeme ve bawer ke hikûmetê tenê Min min ê gotiye hikûmetê ez çito şol kem nexwe ku bêje me bêjte min te eva tiştek bû te horîkorî nîne ev tişte ne bû min bû cîranê min bû dewrûber û kesî ev tişte nîne yanî nizanim budce bû wan nîne heqê wan ye we bêjin ez nizanim ev ser wan mîn teve. Berî niha Hikûmeta Herêma Kurdistanê ji bo parastin û nûjenkirina van taxên şînwarî 250 milyon dînar terxan dikirin. Bo her mîtrekê 150 hezar dînar dihatine dan. Lê di niha de ew kujmê parey nahête terxankirin bo wan taxan. Me ev menteqeya kiriye çend zûmek anku yanî çend wekî dibêjin zûmek me destnîşan kirî. Îqtirahek ew e ku hikûmet vî erdî îstîmlak biketin yanî boçûna me ew e yan ya vê lijna peywendîdara meydanî ew e ku hikûmet van xaniya bi rêka zûm zûm bêne îstîmlakkirin bête ser navê hikûmetê teban piştî qerebûkirina xwedana tête kirin û hikûmet vî karî rabîtin bi şêwekî îstîsmar û bi şêwekî giştûguzarî û giştûguzariya şînwarî yan jî dubare ev silfe yan ev budce bête terxankirin bo me çi bi rêka bajêrvaniyê ya bi rêka şînwara bîtin da ev xelke şêtin xaniyê xwe nîjen ket. Li Akrê nêzîkî 1800 xaniyên şînwarî û dîrokî hene. Berî niha 28 xanî ji layê bajêrvaniya Akrê ve li ser şêwazî şînwariya kevin hatine nûjenkirin, lê ew proje jî rawestiya. Ew taxên Akrê cuda kirê ji bajêrên diyên Herêma Kurdistanê ji ber ciwaniya ser û sîmayê wan bûye. Lê cihê daxê ye pîtepênedana aliyên hikûmî bi van taxan ne dîre ew ciwaniya heyî ji dest bidetin. Renge paşî nûjenkirin û vegerandina wê gelek zehmettir lê bihêtin. Seed Asif, Xanî News, Akrê.